Niha mamoste Samî Namî, nivîskar û di heman demê de kurê Mele Ehmedê Namî ji Stockholmê, ji Swêdê mêvanê min e. Mamoste Samî êvar baş, gelekî spas tu mêvanê Rûdawê ye, te ekrana me ronaktir kir, tu gelekî bi xêr hatî. Êvar baş, gelekî spas. Gelekî spas. Ez kêfxweş im ku ez beşdarî programa we bûm. Em jî gelekî kêfxweş im bi mêvandariya te mamoste Samî. Bavê te rehmetî Mele Ehmedê Namî di salên 1950 de di nava gundekî de dibistaneke keçan vekiriye. Di wê serdema ku xwendina keçan weke eyb jî dihate dîtin. Bavê we çawa karîbû vê şoreşa civakî pêk bîne û berteka xelkê çawa bû? Belê, belê. Li gundê Tilşeîrê, gundê ku ez lê bûm ma, bavê min melayê wî gundî bû, navê Tilşeîra Aşîta bû. Bi alîkariya bavê min û gundiya û serokê gund, axayê gund, karîbûn dibistanekê ji şeş oda li gundê Tilşeîrê ava bikin. Ew dibistana serete bû. Pêşî yek mamosta bû, piştî heta bi demê re bûne şeş mamosta. Gelek gundiyên nezan hebûn, ê paşverû hebûn, nedixwestin ku zarokên xwe rêkin dibistanê. Digotin em zarokê xwe rê nakin dibistana. Zarokê me herine dibistanê, zarokê me gawir dibin. Êdî Mela Ehmedê Namî her du keçê xwe Firyal û Gulperî dişiyandin dibistana kura ji belkî gundî ji kêwana bibînin ew jî keçikê xwe bişêne dibistanê. Êdî Namî hewl da ku bikaribe dibistana keça li gundê Teşhîrê ava ke. Gelek dan û standin hinkî digotin de Mudîriyet el Mearif li Hsiça ya perwerdeya Hsiça Mela Ehmedê Namî pê re peywendî bi wan re çêkirin ji wan xwest ku dibistaneke keça li gundê Tirşeîrê vekirin. Birêveberê birêveberê Hsiça gote Namî got Namî got mamoste Dibistana keça tenê li bajarê Qamişlo heye. Em ê çawa bikaribin dibistaneke keça li gundekî vekin û û mamosta dibistanê ji kê wê ji bajarê hundirê Sûriya wê bên. Wê li gelekî zehmetiya bibînin ku karibin li gundekî wilo bijîn. Êdî Namî ji wan re soz da ku ew ê odeke ji bo xwendinê wê çêbike nêzîkî mala xwe. Paşê di hundir wê hewşa mala xwe de wê odekê Xwedê amade bike ji bo jiyana mamosta ku bê mamosta jin ku bê. Êdî perwerdeyê ku erê kirin mamosta pêşî ku hatin navê Rufaiya Edewiye bû ji bajarê Şamê hat. Hat di hewşa mala Namî de cem mala Namî odek jê re hazir kirin tê de cihê razana wî bû xwarin û razana wî lajikê ya li ser mala Namî de bû. Belê. Dibistana keça dest pê kir ke xwendevanê wêna keçê gund her roj serê sibihî dihatine dibistanê du neşîd digotin, du sirûd digotin. Yek jê yek jê niştîmaniya ya neşîda Sûrî bû ya bi navê Humate Diyarî. Ew na dixwendin wê salê sal bi wî dewê derbas bû. Sala dî sala diduwa 1951 mamosteyeke ji bajarê Hsîsa keçeke Kurd bû navê Hediya Şêx û Çeçan bû. Ew bû mamosta dibistana gundê Tirşayê. Hediya mamosta Hediya xwendevanê xwe hînî helbestana mî kirin. Ya ku bi navê Neşîd û Gatiya Keça ewa birayên delal hûn werin xortin û bi hişta welat de herin merg ew ne ew helbesta hene bi xwendevanê xwe dane jiberkirin her serê sibehî Neşîd digotin. Yek jê Humate Diyarî ewa nîştîmaniya Sûrî bû ya di duwa Neşîda Neşîd û Gaziya Keça bû. Belê. Baş. Û roja êdî roja xwendinê dest pê dikir. Baş e. Di bîranînên we de mamoste Samî dîmenekî pir balkêş heye. Hûn zarok in li pêşberî Mîr Celadet Bedirxan helbestekê dixwînin. Ew radibe we maç dike. Hûn dikarin me bibin wê kêliyê wê demê hesta we çi bû, çawa bû ev yek? Belê. Belê, belê. Weke weke min ji berê jî gotiye ez kurekî bi tenê bûm ji bavê xwe û dayika xwe re. Pênc xwîşkê me hebûn û ez birayê tenê bûm. Ez bira wadê kurek tenê di nav xwîşka de bê hinekî delalî ye. Rast e. Gelekî jî delalî ye ne bes hinekî. Belê. Belê. Bavê me roşenbîr bû, helbestvan bû, nivîskar bû, her wiha endamekî çalak bû di hemû civat û rêxistinên Kurdî de yê ku di Rojavayê Kurdistanê de çêbû. Rast e. Çi dema ku civînek çêdibû, bavê me ez bi xwe re dibirim. Da bikaribim ez wa siyasetmedarê Kurd, wa navdarê Kurdan nas bikim û her wiha daqine çavê min kê li Kurdayetiyê vebê, ez karibim êdî beşdarî karê û xebata Kurdayetiyê bibim. Vêce çi civînê ku çêdibûn, bavê me ez bi xwe re amade dikirim. Carekê civînek li Tirbespiyê, bajarokekî nêzîkî bajarê Qamişlo ye, civîneke civata civateke Kurdî tê de civîn tê de çêbûbû. Siyasetmedarê Kurd gelek tişt ê li Qamişlo bûn, ê li bajarê ê li Cezîrê bûn. Ji Şamê Mîr Celadet Bedirxan jî kê amade bûbû ew jî kê wê dirê bû. Ez bi bavê xwe re çûme Tirbespiyê civîn û civîn hate çêkirin paşî endamê civakê bi carekê hatin li odê rûniştin. Oda mihvana ya mala Haco. Ez jî zarok bûm, dina ez jî kê li cem bavê xwe rûniştî bûm. Mîr navbeyna mîr û bavê xwe de rûniştî bûm. Celadet Mîr Celadet Beg ji min pirsî got min got birazî got çê got Kurdî zanî bixwînî binivîsî. Min got belê. Bavê min lê vegeran got mîrê min got çi ye? Got ne tenê zanî bixwînî got helbesteke Kurdî ji kê ji ber e. Got çi ye? Got ya helbesta Mamosta Qedrî Can e. Ewa dibê berzanî berzanî Got wela êdî mîr gote min got tu zanî bêjî? Min got belê ez zanim bêjim. Got de ka em ê amade ka karibê were ji me re bixwîne. Êdî maseke biçûk anîn di nîvê ode ode jî oda mêvana jî Belê. hat dagirtî bû ji gundiyan û ji mêvana û siyasetdarê siyasetmedarê Kurda ê ku hatibûn di civînê de amade bûn. Ez hilkişîme ser masê wilo û bi hêrs Min dest pê kir min ew helbestatî berzanî, berzanî, kî vî navî nizanî, her kesî dît, her kesî bihîst. Di rojhilat de, rojhilata navîn, kî dike ceng, kî dike xebat, xeyrî vî qehremanî, berzanî, berzanî. Û min helbest berdewam kir heta taliya helbestê min xilas kir. Êdî Mîr Celadet Beg rabû ser piya û hat rahişte min Ez ber sînga xwe vekirim û ez maçî kirim û ez hatim di neqeba navbeyna xwe û Hesenê Haco de rûnandim. Lê bi rastî ez êdî ne ez gelkî kêfxweş bûm, ez gelkî kê bextewer bûm wadê got xweşî û di wadê got got di beytekê de di wadê dibê ser Berzanî dibê diçe bakurê ku dide ser dilê Tirkan diçe bakurê Kurdan bi lingê xwe li basê xist. Êdî gundî kesê civatê rûniştî hemû ji min re çapka xistin, paşî mîr ez me ez maçî kirim. Te behsa te behsa Barzanî kir îca bavê we Seydayê Namî di sala 1958 de li Bexdayê seredana Mela Mistefa Barzanî kiriye. Tê gotin ku Barzaniyê Nemir rêzeke pir taybet nîşanî wî jî daye. Ji sekreterê xwe re gotiye ev mêvanê min ezîz e. Çi di wê hevdîtinê de derbas bû? Barzanî çawa pêşwazî li wî kir? Bavê te wê demê tiştek ji te re gotibû derbarê vê hevdîtinê? Belê. Sala 1958 dema ku şoreşa Iraqê bi ser ket û Iraq bû komar, Barzaniyê Nemir biryar da ew hevalê xwe got berê li çûbûna Yekîtiya Sovyetê got vegerine welat. Dema ku vegerana welat êdî bavê me biryar da ku herê teba hingî navê Iraq û ezê herê Bexdayê ji bo wê bixarhatina xêrhatinê bidê Serok Barzanî û hemû wîna bibînê jî êdî bi gelek zehmetiya heta ku pasaport bi dest xwe xist. Êdî bi trênê swar bû û çû ji heta Bexdayê. Dibêje li Bexdayê min taksî girt û ez çûma mala Mala Mistefayê Berzanî, serok Mala Mistefayê Berzanî. Ew jî ki di qesra kurê Nûrî Seîd de bû. Sebahê Nûrî Seîd ew qesra wî ne bûbû mala Serdar Rehmetiyê Mala Mistefayê Berzanî. Belê. Dibêje ez çûm ez hatime pêşwazîkirin gelkê kêfa xwe anî em çûne me me hev silavî li hevdu kir. Êdî bakira ê navmaliyê xwe gotê de got bizane ev Mela Ehmedê Namî ye helbestvan e û siyasetmedar e û mêvanê min e û mala ye mêvanekî gelekî bi qedr û qîmet e li cem me odekê ji odê qesrê jê re amade bike ji bo razan û rûniştina wî de. Belê. Mela Ehmedê Namî heyveke sax mê di mehvantiya Rehmetî de maye Rehmetî Mela Mistefayê Berzanî. Bavê min got min jê re digot got min digotê de serok yan carna min digotê de seyda. Got berê xwe da min got xwe gelekî ji min hez dike got min got erê wela gelekî hez te hez dikim. Got eger tu ji min hez bikê bêje min bê seyda. Ji ber ku tu jî seydayî û ez jî seyda me êdî ji min re bêje seyda. Êdî got ji wê pê ve Daîma min digot Seydayê Berzanî û Seydayê Berzanî. Belê. Baş e. Heyvekî dêvayî de ma û vegeriya welatê dî. Mamoste Samî, di dema niha de ev guherînên ku li Rojavayê Kurdistanê heye, niha zarokên me, zarokên me yê Kurda bi zimanê xwe yê dayikê hîn dibin, perwerdeya bi zimanê dayikê heye, bi zimanê xwe dixwînin. Her wiha aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê di 26 Nîsanê de bûne yek, yekdengiya wan çêbûye. Nameya te bo wan çi ye? Hem bo rewşenbîrên me, bo rêveberiya xweser û bo aliyên siyasî yên Kurdî. Mamoste, bi rastî cihê şanaziyê ye dema ku em dibînin hijmareke mezin in keç û xortê Kurda ku hînî xwendin û zimanê Kurdî dibin. Zanî heta me heta di wî wext dema me de Yekî ku hatibane pirtûkeke kurdî pê re girtibane yan gotibe helbesteke kurdî xwendibane belkî dihate girtin dihate zîndankirin. Lê niha em dibînin refekî mezin xort û keçê kurda hînî xwendin û nivîsandina kurdî dibin. Hejmareke mezin helbestvan û nivîskarê kurd keç û keç mêr û jin bûne helbestvan, bûne nivîskar, bûne romannivîs. Ev ji cihê serbilindiyê ye. Hêviya me ew e ku xort û keçên Kurde bi hemû şêweyê kurdîtiyê binivîsin. Ne tenê helbesta binivîsin, romana binivîsin, roman, helbestvan, çîrok, çîvanok, dîrok hemû tiştê rewşenbîrî hemû hemû awayî binivîsin û hingî hingî em karibin pirtûkxana kurdî dolemend bikin û belê. Baş. Ez gelekî spasiya te dikim mamoste Samî Namî, nivîskar û kurê Mele Ehmedê Namî ji Stockholmê ji Swêdê tu mêvanê min bûy. Ez kêfxweş bûm bi vê gutûbêjê. Tu gelekî bi xêr hatî. Gelekî spas, ez spasiya te dikim û gelekî spas ji Rodaw re û serkeftinê ji we re dixwazim her şad û bextewer bin. Gelekî spas, tu her hebî, serkeftî bî. Her bijî, her bijî.